Li gundewarê Helebê artêş azad sê leşkerên rêjîmê dîl girtin dema ku wan bersiva hewldana derbasbûna bajarokê birêjê didan. Her wisa çalakvanan ragihandin ku artêş azad bersiva hewldana derbasbûneke din a hêzên rêjîmê li taxa Henderat dan. Li Çiyayê Ezan pevçûnên tund navbera artêşa azad û hêzên rêjîmê de qewmîn û dencamê de hejmarek ji leşkerên rêjîmê hatin kuştin. Li gundewarê Dêrazorê firokeyên rêjîmê malên welatiyan li bajarokê Mohesen topbaran kirin û dencamê de 10 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û di nav wan de jin û zarok hebûn. Di heman demê de firokeyên rêjîmê bi du êrişên asîmanî gundê Cefra armanc kirin bê gote encam hebin. Li gundewarê Idlibê artêş azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rêjîmê li bajarokê Foa dan. Çalakvanan ragihandin ku artêşa azad hejmarek ji hêzên rêjîmê kuştin û hinên din birîndar xistin. Di heman demê de li Çiyayê Zawiyê firokeyên rêjîmê bermîlên teqîner bi ser bajarokê Bilyon avêtin û dencamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha firokeyên rêjîmê bajarokê Hebî topbaran kirin û dencamê de 4 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarê Hemayê li bajarê Helfayê teqînek mezin çêbû û hatin naskirin ku sedema vê teqînê ew e ku li ser rêbenda zilîn a rejîmê topek 57 hatiye teqandin û çalakvanan ragihandin ku di wê teqîniyê de efserek û sê leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de hêzên rejîmê bajarê li Tamîna bi mûşekan û çekên giran topbaran kirin.